Bajarê Bazîd li bakurê Kurdistanê 93 kîlometreyan li rojhilatê Agirî dikeve. Li nik çiyayê Agirî keleka sinorê Kurdistana Îranê ye. Bi xweza û dîroka xwe ya çandî navdar ji bajarê Kurdistanê ye. Qesra Îshaq Paşa û tirba Ehmedî Xanî re warcehiyê dike. Dîroka Agirî ku tê vegotin di bingeha xwe de ya Bazîdê ye. Beriya Cumhuriyetê Bazîd pir bi nav û deng bû. Lê ji serhildêriya Agirî û vir ve bi destê dewletê hatiye çawisandin. Kuro te berê me da çi bavê min o? Niha em li Vazîtê ne. Li kêleka me Qesra Îshaq Paşa Serayî heye û derdora wênakê bajarê Beyazîtê ê kevn e û niha li kêleka me jî Kek Nîhat heye. Kek Nîhat merheba. Merheba ser çava ses. Ev çi kavil in? Tu karî behsa va kavila hinekî ji me re bikî? Niga ev devera bajarê Bazîdê ye berê ye. Belê. Wek tê zanînê ev niga Bazîd em jê re hatin li vir Bajar sala 1800 sala 1937 38 çila wan derana Bazîd li vir bejêrê deştê bûye. Hinek sedemê jî henin. Wekî li derdorê tê xuyakirin pir xanî hene, xaniyê kavil, xaniyê ku ji hev hilweşiyane hene. Ev çi xanî ne? Ev xanî Min gotê ya axte bazî berjêrê jêrê nebiye, berjêrê deştê nebiye, emna zate mehele bûne, emna ji xanmane milet bûne, yanî milete bazîdê bûne. Yani berê bazîd ev der bû. Ev kavil bazîd bû. Derdora keleha Îshaq Paşa, saraya Îshaq Paşa Bazîd bû em dibêjin, bajarê Bazîdê bû. Zate Bazîd hanî me got ya bajarekî mesela gelekî dîrokî ye, çandî ye, Stratejîk e. Stratejîk e. Li zate vêrekî taybetî mesela em Bazîdî jê re dibêjin Kela Behlûl Paşa. Tirba Ehmedê Xanî heye. Li van dera yanî bajêr li van dera. Bajêr bajar ev der e. Bajêr van dera. Paşê Hine mişqule çêdibin piştî şerê Rûsa, piştî ya jî mesela Komara Tirkiyeyê tê avakirinê, axte sala 1920 şinda tir li vir de jî dewlet em bijin gelê li vir Bazîdê dijîn hinekî kesa dixwaze sirgûn bike, bişîne nefiyê. Te got dewletê dixwest gire weke hemî herêmên Kurdistanê dixwest giregirê Bazîdê jî Sirgûn bike. Ev çi mantiq bû? Çime dewleta Tirkî wilo dikir? Yanî wê demê komar nû hatibû avakirinê. Yanî hetanî wê demê jî hetanî sala 1856 li vir tek Tirkek, malbatekî Tirk tune bûye. Yanî ev herêma Kurda ye yanî. Yanî wek Kurdistan. Komar ava dibe, paşê dewlet dixwaze li vêrekê giraniya xwe tanzîm bike. Tabî mesela birwana vêrekê giregire vî bajarê wî neye. Dewlet çi îsa dike ewna jî dibêjin nava xwe de biryarekî digirin. Biro, birayê ya, kurê ya derdikevine çiyayê Agirê. Vir şindatir meha gulana sala 1926 de şerê Gilîdaxê dest pê dike. Axte şerê Gilîdaxê dest pê dike, nav serhildana Kurda de yê herî mezin û yê herî rêxistinî ye. Dûvdirêj, rêxistinî ye, belê, belê. Piştî ya jî dewlet lê dine vana nikare, daha dewlet efûyê derdixe, nizam vana re hevdîtin çêdike, hine tişt mişte dinê dibêje, paşê jî evna tênê merhelekî şer, biro wana tênê kuştinê şer disekine, piştî şer jî Bêrekê hine malbata mesela ev malbata biro ana giştî dişîne Denîzliyê. Mesela mala Seyeda Şame Keke heye. Wana jî dişîne ekê. Dişîne xerîbiyê. Ji ji vê dixwazin bêrekê eka xwe bidin tanzîmkirinê. Belê. A piştî ev van bûyerana jî sala 37 de falan biryarek hêl didin. Di sê sala de bêrekê bajar gişt mesela diçe jêr deştê. Li vir ekê diqedîn yanî jiyana bajartiyê diqedîn. Ev dewlet vê biryarê dide û bajarê Bazîtê ê berê li vê derê dibe jêr. Kesê vêrekê jiyana ne heye li vir û ne. Hemberî vî bîryarê erê qebûl nakin lê nikarin tiştekî bikin. Çimkî wî demê şerê gilî daxê hatiye tepisandin, giraniya dewletê zaf heye. Mesela gundî îngî dihatine bajaran. Çi gotine mecbûrê weke wa kirine. Wana kirin. Bajarekî Kurda ye yanî dewletê xwestiye kî ev kesên Kurdîtî, Kurdewariyê pêş xistiye, ev mafê Kurda parastine. Li wana demekê vêrekê ciya wana guhertine, ewna şandine mefiyê. Yanî armancekî dewletê bi xwe isa heye kî sîstema xwe, pergala xwe li vêrekê bide rûştandinê. Dewleta piştî 90 salî gelo 80 salî gelo Tirk gihaye armanca xwe? Riha kurdewariyê vêrekê heye. Yanî ev riha kurdewariyê şerê gilî daxê beriya ya jî hewû. Ama axte şerê gilî daxê her çiqas Eşîre me tevlê nebûne yaliyê dewletê ji girtine, li bajêr de rehekê kurdewarî heye. Mirova nivîsiye, mesela me wek behsa Ehmedê Xanî kir, yanî rastî jî evna mesela Ehmedê Xanî yanî sertaça edebiyata kurda ye, yanî derheqa netebûna kurda axte hine tişt nivîsîne, ewa îro ji tê parastinê. Mera nikare bêje yanî dewlet serketiye, yanî ev Eka dewletê wek asîmîlasyon mesela ew pûç bîye yanî milet dîsa kurdewarî jê pêş te. Tabî mesela wek berê jî kurdî nava cimetê de nê axaftinê. Îşte sazî dezgehe kurda de kurdewarî xewata kurdewarî jî baş nameşe meselekî vî cekî jî heye. Ama ya li dewletê de em bêjin. Negiharî armanca xwe pêş. Ne gihîştî armanca xwe yanî. Ez naçim xwarê. Ka werî. Merhaba kekê. Merhaba abi. Çawa tu baş î? Hurmet kên Xwedê ji te re ziber hema Xwedê tê bavê. A niha tu li ku de ye? Wela ma ana qapî gur bilaxê ne. Li deriyê Îranê ne we ye? Derî em ê gur bilaxê gur bilaxê şûn de bikene Îranê de. Bikevine Îranê de. Îro sê rojê me em vê derê beklemiştin. Yanî ovek em ovê çê dikirin li didînê. Belê. Peki ji hêla wî alî ve hûn tişt natînin an jî hûn bala tê? Em wira jî barkirî tên. Tu bi xêr hatî kekê. Tu ji ku hatiye? Îranê. Tu Kurdê Îranê ye ne we ye? Xelkê Şûtê ne. Xelkê Şûtê. Belê. Tu ji kengî ve hatî vire? Dê ez sê roj e. Îro çar roj e hatine yanî sê roj e ji wê sibê. Sê roja tu li vê dê sekiniye. Belê. Barê te çi ye? Barê yê Çîn eşyasî ye. He? Çîn eşyasî ye. He alavê Çînê ne. Wekî wextê got tu digihê sînor û di sînor de wê hêlê jî Kurd û vê hêlê jî Kurd lê belê sînorek heye, têl hene, leşkerê Tirk hene an jî em bibêjin leşkerê Îranî hene. Tu çi hês dikê di vir de? Yanî wek Kurdistan hatiye birîn bi sînora, wextê tu was tu digihê wa sînora de tu çi hês dikê, çi tê bîra te? Xwedê di sinira de na walî jî Kurd hene walî jî da dewleta de ji qanûnê wan e. Belê. Gava pasaport hebe dikarî werî, pasaport tinebe jî yasax e nikarî werî. Merheba kekê. Merheba. Ji ku dê hatiye? Em ma Îranê hatine dê. Ji Îranê hatine. Îranê. Belê. Ev hûn hew şofêrtiyê dikin ne? Şofêrtî pê tişkî dîn Şofêriye belê em şofêriyê dikin. Mirovê we li vê hêlê hene? Belê hene. Hûn bi ser hev de diçûn û tên têkiliyê we hene? Belê em diçin tên pasaport wan heye ew ji têne li mala me em ji têne mala wan heman li vî gundî de ne. Ha di vî gundî de ne? Belê vî gundî. Navê vî gundî çi ye? Eva Gurcî Bilaq e. Gurcî Bilaq e. Belê. Li wî alî nexwe hûn jî nêzîkî sînor in. Em jî nêzîkî sînor em 15 kîlometre sînorê de ne. 15 kîlometre. Nexwe em karin bêjin hûn heman eşîret in jî ne we? Belê heman eşîret in. Heman eşîret in. Em tayfek in belê. Ew ji mala Sefê em ji mala Sefê ne. Hûn her du ji mala Sefê ne. Lê yek li hêla gundek li hêla Tirkiyê ye û gundek jî li hêla Îranê maye. Belê em. Têkiliyê we bi çi awayî ne? Hew çûn û hatine lê ji wê pê de tişkî tune. Hûn keça didine hev. Belê keç ji me dane. Belê keç ji me dane wan, keç ji me wan xwestine ce me hene, keça wan ji ce me hene, keça me ji ce wan hene. Qewet bê ji we re. Rehmet dê bavê te be, Xwedê ji te razî be. Hûn çawa ne, hûn baş in? Hûn çi karî dikin niha? Wala em şifêrdiyê dikin. Şifêrdiyê dikin. Hûn li sînorê Îranê ne niha? Belê. Belê. Em derin Rûsya, Hûn herin Rûsyayê. Ser înarê Îranê re hûn diçin Rûsyayê ne weye? Turkmenistan. Turkmenistanê. Belê. Ev çend rojê ve hûn li vir in? Îro du roj. Îro du roj. Di gumrikê de mişkîla hebû. Wextê hûn digerin, hûn diçin dewletê cuda cuda. Hûn dîmenê yanî manzerê cuda xweş û nexweş hûn hemûya dibînin. Hêseke çawa tê we? Bi Xwedê, bi Xwedê hema tu erd ji erda me yê Kurdistanê xweştir tune û ji dev me wan wan em mecbûrî em derin heya wan tehtê erdê yosa em nediçûn heya wir. Merhaba. Wekî hûn dibînin ev Nava tira de ne, ev tir jî li ber sînorê Îranê û Tirkiyeyê ye. Ji xwe wekî hûn dizanin Kurdistan hatiye çar parçe kirin û her çar parçeyê jî hemû xistine derî. Ji xwe ev mil jî û ew mil jî Kurdistan e. Lê dewleta derî danîne navbera Kurda û vî avayî ji hev dûr xistine. Evana tir çime sekinîne? Evana dibêjin hin dibêjin em çar roja, pênc roja li vir sekinîne. Tir tê maniya çi? Tê maniya bazirganiyê. Wextê ku tir herê werê bazirganî jî xweş dimeşê û ew bajarê li ser deriyê bazirganiyê çêtir bi geş dibin, çêtir bi pere dibin û têkiliyê wana kê bi dinyayê re çêtir xweş dibin. Lê wekî hûn dibînîn tir sekinîne û bazirganî jî kêm dibe. Wextê ku çûn û hatin kêm be, bazirganî jî kêm dibe. Kekê xewt be ji te re. Eyvallah abi. Tu çawa yî, tu baş î? Xwedê te razî be. Tu li vir çi çi dike, çi karî dike li vê derê? Xwedê vî derê cara quyrix ha dirêj dibe. Mesela îhtiyacîya şofêra diwîne. Belê. Naman dime şofêra. Bazirganiya ticareta sînor li ser Bazîtê bi çi rengî ye? Xwedê ser bayîzekî kesmîş kirine nahêlin. Mesela Qut kirine. Feqîr fuqare nahêlin îdara xwe bikin. Wekî çi yanî çi qut kirine tu dibêjî? Mesela xwe re çi hine şekir tînin, heta ti sê lewhe cixare tînin. Cixare tînin. Hine sebze meyve tînin. Belê. Yasax kirine ew jî nahêlin. Milet zaten îş tine, gûş tine, perîşan e. Yanî çawa qedexe kirine? Dikevin pêşiya wa, wa digirin. Bi çi rengî qedexe kirine vana? Eskerî nayêle, eskerî digire. Eskerî digire. Eskerî digire. Mesela vira gumrikê derdikeve, derehanê tê pêşî. He, li wê dî wextê derdikeve, Derdikeve. gumrik berdide, lê berê li wê derê eskerî wa rêya wa digire, wa alavê wa ji wa distîne. Bazîd ji dîroka kêvnar heta niha ji ber ku li ser rêya bazirganiya Îran û Anatoliyayê ye girîngiya xwe hêj berdewam dike. Bazîda kevn li tenişta Qesra Îshaq Paşa li derdorê keleyê hatiye avakirin. Di dîrokê de keleya Bazîdê li ser rêya dîrokî ya Terabzonê mîna gumrikê hatiye bikaranîn. Ekonomiya wê ya îroyîn bêtirîn ji hemî tiştî bazirganiya sînor ya bi qaçonî ye. Lewma li çarçiya wê ya ku bi navê Pasaja Qaçax hatiye binavkirin ji tevahê dinê mal tê. Ji vir jî belayî derdorê dibe. Ê qewet bê ji te re. Tu sax bî, ser çawa tu ne? Wekî tê xuyê bêtirîn tiştê hûn difiroşin ê biyanî ne yanî ê ji yabancî tê ê kaçax in. Ev jî pasaj e ji xwe ez bawer im ala vê kaçax in. Bêtirîn ev mal ji ku tê? Ev mal genellikle Îranê tê, derve tê. Zaten eva pasaja jî emrê wê weke 60 salî zêdetir e. Weke tiştê hûn dibînin zeman zeman Îranê tê. Yek dizîka tê, yek eşkere tê. Weke esnafekê em ji vira bo karê xwe disekirin, kar dikin. Bazirganiye çi were firotanê ser wî karî em dixewitin. Mesela esnaf gişk insan in. Zeman zeman şekir tê, weke eşyayê çînî ser eşyayê çînî tê xewatê, ser eşyayê dûve tê xewatê. Eva mesela sinêr e. Lê dinêre çi kar dike wî ew Wextê em karin bêj her çar kenarê dinyayê mal tê Bazîdê. Were ye. Weke sane. Çi bandora sînor li ser bajêr heye? Tabî wê dema berê niha dinêrê niha zehf sixî ye. Niha mesela çiyê re nikarim xewtin. Çi were vira resmî olarak tê. Resmî olarak tê. Belê. Resmî ji tê tabî xilas nake. Tahma wî namîne. Tahma wê namîne. Demsal zivistan e niha em li nava Bazîtê ne. Em pê leqayî va hevala hatine. Li ser bazirganiya Bazîtê û Bazirganiya wê û vê qaçaxçîtiya wê na ku alava ji Îranê diçin û tên li vê din tên xotin em ê çend peyva ji wan bipirsin. Kekê Bazîd bajarekî sînor e û bêtir jî debara xwe li ser qaçax û sînor tê kirin. Tabii Bazîdê, bajara Bazîdê zivistan zaf zehmet e. Ji ekoya geçimoyê jî ser sînor e. Belê. Ser qaçaşitî ye. Qaçaşitî tabii pir zehmet e. Em bêjin sînor hem mayîn e hem têl e. Milet zaf zehmetiyê dikişîne. Yanî çi debara mesela yekî weke gundiyekî ku bi mila herê wê hêlê ji xwe re çixara werîne an mazotê werînê di carekê de çiqas keve destê wî de? Carekî cana miletê ya le me em bêjin zan sixîye pişt diçinê yanî Mila, mil, he, mila diçî. Diçe ew yê sed hecî xware bîne yan jî 40 lêtre yan 30 lêtre ji mazot bîne. Eger sed hecî xware bîne qezenca ya 200 milyon, 150 milyon. 200 milyon. Erê. Xetera wê çi ye? Yanî çûn û hatina wê nake wek. Xetera wê jî zaten xetera wê bol e. Him ya li Îranê him jî ya li Tirkiyeyê. Belê. Eskerî him sixî digire, dibîne termal. Mayîna yê heye. Kuştina xwe dide ber çavê xwe. Kuştina xwe dide ber çavê xwe. Însan ser mîlyonî jî tê kuştinê yanî. Yani dikujin dîsa diçe yanî mirik îdare nake yanî. Ji vê dê ji bilî ku tu karekî dî bikê tune tune miletê vê dê nikarî ji xwe karekî dî bikê. Lê çima qaçax? Vira kare vê derê tune ne. Em bêjin zengîn e vira ya pirî zaten gava zengîn de diçe. Diçe em bêjin cihê mîna Îstanbul, Îzmir yana fabrika mabrika wira çê dike. Miletê vira jî feqîr dimîne. Feqîr jî ka çi bike here xurbetî yan di meha dixewite. Ew jî têra wî nake, têra rêpiya wî nake. Ka yê zarex binêre ye çitkê xwe geçim bike. Ema da vê derê ye. Heyan jî tiyê dike ew ya pirî jî ser xwe çaşitiye. Wextê tu li sînorê Sûrî jî dinerê ji Silopî bê bigire heya bi Kurd Daxî Kilîsê û sînorê Îranê û Sûriyê Iraqê jî dimenê dinerê hemû kuştin di va sînoran de ye ji xwe ber bi çav weke berî niha bi du sala Roboskî û wek niha tiştê te qal kir û berî nihakê jî ev bi hezara însanê ku li sînorê Sûnî pêl mayîna kirine an jî hatine kuştin û lingê we qut bûne. Tune ne veya karê wira kêm e boyê wira xwe davêje agir. Yanî agir e. Wisa nîne zarok malê birçî bin tê ça bikî tê xwe mecbûr yanî xwe bavêjî wî agirî tê bêjî ez îro herim werim bira nanê zaroka dekevim. Tu va dê diçî cî Rastî mesela tiştî ew tê tu jî zanî wira mayîn e mecbûr dimînî xwe mayînê dixî. Bûyî çi bûyî karê xwe bûyî rizqê wî zarê xwe. Yanî wextê ku tê xuya dikir em fotrafê li tevahî fotraf binerin tiştekî hemû ji feqîrtî ye. Yê ku rehê xwe didin tahlîkê. Weke sane zat. Merhaba. Peki evana evana ne Tirkî ne we? Wekî Hindistanê ne? Mala Çînê tê. Ev Çînê ye. Em na li nava Bazîdê digerin li pasajeke qaçax ne li dikanekê ne. Em rastî xortekî hatin ka me çend tişta jê bipirsin. Li vê derê bêtirîn bi qaçax re dile bikin karkerê vê û esnafê vê na. Xort çi dikin bêtirîn li vê derê? Wele gend xortê civanê Bazîdê îşê qaçaxçiyê de uğraşmıştun. Evê zarê vê nebixwînin diçine Îranê cixarê dînin, çayê dînin. Evî îşî de dikin. Îşê dinê aya evnî nekin jî qeha de rûdinin boş boş xwe re oyun didizin. Evî îşî de diçin. Yanî qaçax hûn jî qaçaxtî vê dê tiştekî bikin tune yanî. Genc civanê Bazîdê zemanê niga hinekî daha xwendekar in daha dixwînin. Civan hinekî ha pir aqil bûne. Ema vê derê yanî fabrîqe lazim be vê derê yanî sadece sa civana na. Yanî se mervê mezin jî lazim e, jin jî lazim e, bixebtin, fabrîqe tune, îş tune, emel tune ya çi bikin? Yanî em boş boş bigerin yan îşte xûn jî î tiştekî tune ye. Wextê ku em li tevayê dinyayê dinerin bajarê sînora de hinekî zengîn in. Ji ber ku bazirganiya wê nakê pere pir tê û diçê, hingî zengîn û hal wextê xwe û malê we û bajarê wan e xweş dibê. Lê wextê em li Bazidê dinerin em vêna nabîrin. Gelo çi me? Çi me gelo? Feqiriyê çakîlê tê hev însanê me yê vira yê bazirganî karê xwe din direvine metrepola. Ha, ê zengîn dibe diçê Bazidê. Yê zengîn diçin mesela metrepola yatırımê xwe dikin. Ew jî çi heye etkiya zehfî wî etkiya eşîratiyê etkiya dewletê ser e. Boyê wira dêje mesela vira ne dewlet dikare vê sermaya min mihafize bike ez bimîm zî eşîra min dikeve bela min. Belê. Ha boy ora ça dibe yatırıma xwe vira nake. Zade tu pîşa xwe dinihêrî yanî çar parçeyê Kurdistanê kirine herê tar tarê kirine. Îro tarê weliyê Kurdistanê gişkî xwe daye welî xeta. Ortê de xet hatiye kişandinê. Ha boy vê xetê jî karî wî çi ye ser wê xetê ye. Dizîka. Mesela îro örnek îmkana min tune be ez resmî nikarim goyî resmî. Mecbûr ez ê herim çar poşeta bînim veya hata isanê ji du çend roj berê jî hevalek cake vera yekî îranî ye silêra xwe re du torbe şekir aniye lê xistine kuştine. Kuştine. Yanî ew jî anîne paşiya hespê ve girê dane. Eva jî tabî weke bîstanan bîstiye paşiya hespê ve girê dane hespê erdê re kaş kiriye kuştiye. Ew jî eskerê tirkasa kiriye. Yanî esker. Ha eva çi ye? Eva cake hebûna ewa tunebûnê ye. Boy nanê xwe xwe avîtiye wî agirî. Yanî agir e, gerçekten jî agir e. Kek Nîhat tu çi di bazitê wek xuyaye pirtûk destê te de hene tu çi dinivîsê çi destê te de heye xema te çi ye? Nigo destpêkê em dixwazin Ehmedê Xanî baş werê nasandinê yanî nava cemaeta Kurda û dinyayê de. Çunkî me gotiye Ehmedê Xanî sertaça edebiyata Kurda ye. Hem berhema Ehmedê Xanî hem jî Ehmedê Xanî bi xwe lazim e dinyayê de, nav edebiyata dinyayê de werê ciyekî. Ji bo ya jî sala 2050 vêrekê Komala Ehmedê Xanî de min sê sala serokatiya komalê kir. Paşê jî ez, xanima min Bahar Gültekin û kurepek me heye niga Almanyayê dijî Mehmet Gültekin em hatin me xwest me got em derheq Ehmedê Xanî salekê de çi tê veşandinê em wana bînine cem hevde. û her sal em pirtûkekî biveşînin. Çunkî tişte nehatiye nivîsandinê gir difire diçe yanî tişte nivîskî dimîne. Ev pênc sal e em pênc sal e pirtûka me derdikeve. Pirtûka me mesela bi nave Salname Ehmedê Xanî heye. Mesela Almanyayê behsa Goethe dikin êrekê 150 sal e salname ekê yillixa Goethe derdixin. Dîsa em bêjin Shakespeare Îngilîzda de isa heye. Me jî xwest em Ehmedê Xanê gor fikra me eva tişta ji heq kiriye. Em evî tiştê nava cemaeta Kurda de pêş dixin. Li naveda Ehmedê Xanê Bazîdê nika em vî xebatê çê dikin. Eva bûye sala me yê pênca. Eva xebata me qediya em nika sala şeşa çê dikin. A niha em li ser tirba Ehmedê Xanî ne. Ehmedê Xanî wek tê zanînê sala 1651 de hatiye dinyayê, sala 1770 de jî jiyana xwe dest daye. Ehmedê Xanî berî her tiştê ji bo Bazîdiya, ji bo Kurda mirovekî gelekî navdar û giring e. Hê jî nika nava cemaeta Bazîdê axte son dixwin dêjin ser Ehmedê Xanî. Zaten Memo Zîn jî wek. Tê zanînê destana miletê Kurd ya netewî ye. Ya Memê Alan e xistiye, belê. Derheqa Memê Alan de jî mesela re de jî hene tişt girtiye ama tiştekî nû afirandiye. Yekî jî dixwaze mesela miletê Kurd bi yekîtiyana xurt bibe, bi zimana xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe ve civatekî nû biafirîne. Sala 1639 Axta Ehmedê Xanî hê nehatiye dinyayê danzdeh sal beriya ya peymanek tê çêkirinê û peymanê de sinora Kurdan cara yekem tê diparçekirinê. Bi peymana Qesra Şîrîn ne we? Bi peymana Qesra Şîrîn sala 1639 de piştî Ehmedê Xanî pîncî yeka tê dinyayê sala 1662 63 wan çaxana Beylika Bîtlisê jî hirdişe. Li wir jî daha zêde derheqê kurdîtî, kurdewariyê de Em bêjin ya li çandê ye, ya li em bêjin ronahiyê ye, ji bo cemaeta Kurdan ruhekî kurdewariyê dike. Axda em ne her bûyerana dan tesîrekî gelkî gelkî mezin ser Ehmedê Xanî dike. Mesela wî demê tiştê herî serdest çi bûye? Zimana Osmanlî ye, zimanê Farsawî ye ya Ereba ye. Lê Ehmedê Xanî ev tiştê dije, dibêje rast e. Yanî zimanê kurmancî pazaray tune, pazara keset e. Lê bes ez van berhemek çê dikim û kurdî dinivîsim kî bira kurdî pêş keve. Yanî wî demê tişt her kes wan zimanê serdest ve berhemek nivîsîne. Ama Ehmedê Xanî hem perwerda xwe kurdî dide û akê dinê jî berhemê xwe kurdî dinivîsî. Û piştî ya jî mesela em bêjin Bazîdê de kesê nota Mele Mehmûdê Beyazîdê, kesê nota Muradxanê Beyazîdê, kesê nota Îsmaîlê Beyazîdê, Şêx Mehmedê Celalî, daviya davî mesela Xelîfe Ûsif em na gişt wan em bêjin şopa Ehmedê Xanî. Da rê çûne û gelek berhemên kurdî edebiyata kurdî de mesela emna afirandine. Çima Ehmedê Xanê li ser hîmê folklora kurdî Memozî nivîsandiye? Mantiqa vê çi ye gelo? Yanî tenê ew nîne tu zanî Ehmedê Xanê axte mesela ev fikra xwe ava kiriye gotiye ez pirtûk binivîsim baş tê xuya kê axte me re baş dixwîne Ehmedê Xanê agahdarî dîroka Kurda heye edebiyata Kurda heye. Yanî sê sal berê Ehmedê Xanê axte civata Kurda baş analîz kiriye yekem gotiye Kurd lazim e bo îtifaqa xwe xurt bikin yekîtiya xwe xurt bikin. Ev Mem û Zîn de jî nivîsiye. Axte em 300 sal şinda îro lê dinêrin, rast e yanî belkî gotina Ehmedê Xanî seranser nehatiye cî. Lê xewata Ehmedê Xanî em bigirin hetana roja îroyîn gelek Kurde me bi nivîskariyê de bi berxwedana xwe va mesela ya li Kurdîtî de yekîtîk ava bûye. Mantiqa Ehmedê Xanî de sînor û parçebûna Kurdistanê em çawa dibînin, em ê çawa vêne bişopînin? Ya tabi mere dikare ha şîrove bike. Yanî wî demê zata Ehmedê Xanî bêrekê em bêjin dewlete desthilatdar hewîne. Mesela giraniya Îranê ya Osmanliyê dewleta wana gelekekê. Zata Ehmedê Xanî jî nexwestiye yanî Kurd, cemaeta Kurda mesela wî demê em mesela Bazîdê wek em bêjin sancaxekê bifikirin ciyê ya gelek giran ye. Ama hinek Kurd ya li dinê de mane hinek li vira de mane. Ev zate êşekî gelekî giran e ser Ehmedê Xanî kiriye. Evî jana xwe jî holê rake dixwaze mesela Kurd bone yek, Kurd honê cem hev de, Kurd rêxistina xwe baş çê bikin û wek milete dinê ewna jî xwe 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 mesela îdare bikin û wexte esa bikin zate ev mesela veyat mişkilata sînora jî cem ya radibe yanî. Ev tabeleya mafê mirovan yê navnetewî ye. Li vê derê çi dinivîsê? Li vê derê dibêje heqê her kesî û jiyanê heye. Heqê her kesî û ku têr xwarinê heye. Em hêvîdar in ku rojekê tevahê jiyana Kurdistanî. Bişibihê vanakê û bajarê Bazîdê jî jiyana Bazîdê jî li ser.